Êrîvan xeber dide guhdarêt ezîz em zarok bûn me ji li dengê radyo Êrîvanê guhdarî dikir. Jinek derdiket ev digot Êrîvan xeber dide guhdarêt ezîz. Min gelekî meraq dikir ez spîkerên radyoyê bibînim rastî. Êrîvan paytexta Ermenistanê ye. Ji bo Kurdan jî gelekî girîng e. Gelek Kurdên mezin li wê derê jiyane. Weke Erebê Şemo, Heciyê Cindî, Xelîlê Çaçan, Karlênê Çaçan, Ehmedê Gogê, Binemala Celîl, Kinyazê Hemîd, Gerapêtê Xeço ew ew dengbêjê gelekî navdar ku li li Qamîşlo ji dayik bûbû Ermenî bû li çû piştre çû Yêrîvanê. Bi dehan kesayetiyên din min gelek ji wan ji nêzik ve jî nas kirin. Mirovên hêja bûn û yên ku mane jî mirovên hêja ne. Çima behsa vê mijarê dikim? Ji ber ku şandeke rojnamevanên Zaxo çûne Ermenistanê, 21 rojnamevan in, di nava wan de peyamnêrê me Xerîb Mecîd jî heye, kameramanê wî Merwan Remezan jî li gel wî ye. Xerîb niha li Yêrîvanê ye, wê ji Yêrîvanê paytexta Ermenistanê li gel min be, eger girêdan çêbibe ez Xerîb bibînim. Xerîb tu bi xêr hatî. Vê carê ji Yêrîvanê ne ji Zaxo. Bêguman. Baş e Xerîb, dixwazim destpêkê bizanibim armanca vê serdana rojnamevanan ji bo Yêrîvanê çi ye? Dil bixwîn beriya ku ez biçim bersiva pirsa te bidim te serî de got Êrîvan xeber dide. Yani bi rastî jî Êrîvan xeber dide. Ji hemû aliyekê ve yani ji aliyê keş û hewayî ve, ji aliyê bedewî û ciwaniya bajêr, ji aliyê serederiya xelkê wê, ji aliyê hêminî û ragiriya xelkê wê. Yani bi hemû aliyekê ve Êrîvan xeber dide. Yani ji her aliyekî ve tu dikarî bêjî Êrîvan navçeyeke cuda ye. Yani ji hemû ji kevneşopî, rewişt û tîtal û her tiştê wê cuda ye. Dil bixwîn yek ji armancên sereke yên serdana me ji xwe zanîna yan jî dîtina evê kevneşopiyê û evê ciwaniyê û evê xweşikî ye. Di yekem roja hatina me de ku sendîka rojnamevanên Zaxo yanî liqê Zaxo ev geş rêk xistiye bi harîkariya îdareya serbexwe ya Zaxo. Yekem hevdîtina xwe îro me li Wezareta Karên Derve ya Ermenistanê kir ku yek ji kesatiyên Ermenî her dîsan jî em dikarin bêjin ku yek ji balyozên Ermenistanê li Mexribê îro me hevdîtin pê re kir ku yek ji hem nivîskara jî pertûkeka wî heye bi navê pertûka yan jî di çerxê nehê û dehê dîroka Kurdî ji çavkaniyên Erebî. Me hevdîtin û pî rakir. Eyûb Nêretiya Wezareta Derve pêşwazî li me kir. Gotûbêj li ser çendîn mijaran taybetî jî ku girêdayî Kurda her dîsan girêdayî mijara têkeliyên Kurda bi Ermeniyan re ku taybetî jî ew Kurdên li Ermenistanê dijîn. Di nava wan de ku ew Kurdên ji Rojava jî hebûyîne hatîne dil bixwîn ku beşeke wan a yanî me dîtine jî. Li vêrê kirêkariyê dikin, li ber restorantan, li ber kafiyan karên cuda cuda dikin. Li gorî ku ew zanyariyên taybetî bi destûra medya Rûdaw ketîn hejmareke zêde ya Ermenên ku li Rojavayê Kurdistanê û Sûrî jî bûyîne, taybetî jî li Rojavayê Kurdistanê di dema destpêkirina şerê Sûriyê serdana Êrîvanê kirine, hatine yanî Êrîvanê li Êrîvanê dimînin. Dil bixwîn. Yanî ew jî ji bo çend armancên cuda cuda yekem kar, duem jî dîsan ji ber rewşa ewlehiyê. Lê piştî serhildana şerê di navbera Ermînya û Azerbaycanê di sala 2020 de beşeke zêde ya wan Ermeniyan ku ji Rojavayê Kurdistanê hatine li Ermînya jî nemane. Qesta welatên Ewropa û Emrîka û welatên din kirine. Yanî li vêre jî nemane ji ber hem rewşa aborî hem jî ji ber Rewşa siyasî yanî bi awayekî giştî ji ber ku qeyraneke ta radeyekî kûr jî bi xelkî jî ve diyar dibe ku ew krîz, krîzeke darayî li Ermenistanê tevî ku hinekî parê wê li hemberî dolarî bi qasî yanî em karin bêjin hinekî berztir bûye ji salên derbasbûyî yanî sala borî yek dram derdora 400 yanî yek dolar derdora 400 dramên Ermenî bû lê niha gehiştiye derdora 370 bû 380 yanî êdî diguhere. Hinekî pereyê wan a bilindtir bûye beramberî dolarî dîsa jî heye. Dil bixwîne dixwazim amajî bi yek xala din jî bidem ku îro Kongresa Emrîka 65 milyon dolar weke alîkarî ji bo Ermînya terxan kirine, pesend kiriye ji bo hindê ku alîkariya wan koçberên ku ji hatine Ermenistanê ku derdora 100 bû 120 hezar koçberên Ermenî ne ku ji Qerebaxê. Hatine Ermenistanê bi awayekî giştî keşa bi vî rengî berdewam dike. Di rojên dahatî jî de em ê serdanên cihên cuda cuda bikin. Bêguman em ê di gel we de bin. Tê li gelek xerîb tê li gelek Kurdên Rojava rast werî. Kurd ji Yêrîvanê re dibêjin rewan jî rewanê stran ser hatine gotin. Min behsa Kesayetiyên Kurd û Ermen kir, min got Gerabêtê Xaço lê min Aramê Dîkran ji bîr kir rastî. Aram jî Ermeniyek bû ku li Qamişlo ji dayik bûbû û stranên wî hemû Kurdî bûn. Xerîb tê biçî gundên gundên Yêrîvanê. Gundên Yêrîvanê jî Kurdan Kurd gelek lê hene. Rewşa piraniya wan jî ya madî xerab e ji ber wê yekê jî gelek kesên ku li Yêrîvanê diman, li Ermenistanê diman koçberî Ewropa bûne. Gelekî spas êdî em ê bibînin ka di rojên bê de tê rojên bê de tê çi ji me re pêşkêş bikî. Gelekî spas Xerîb Mecîd ji paytexta Ermenistanê ji Yêrîvanê.